Roja 22 ê. Aştiya rasteqîne. Luqa 1, 76 ta 79. 76. Tu jî zaroko, dê bêjne te pêxemberê Xwedayê herî bilind. Çinku tu dê keviye pêşiya Xwedanî, da ku riyên wî bû amade bikey. 77. Da qurtalbûnê bi rêka lêborîna gunehên wan bo xelkê wî rabigehînî. 78. Ji hestiyên wî yên dilovan dê Xwedayê me ji jorî her wekû roj dihelêt hête seredana me. 79. Da ku ronahiyê bide te wan yên li tarîstan û sîbera mirinê rêniştîn, berê me jî bide te rêka aştiyê. Xwendina evrokeya pirtûka pîroz. Luqa 1, 58 ta 80. Erê te carekê hizra hebûna aştiya rasteqîne di jiyanê de kiriye? Erê tu hizir dikey ku aştiya rasteqîne dişêt bi rêka siyasetê yan jî bi zava çekdarî bi dest ve bihêt? Erê tu hizir dikey ku şerkirin û xwînrêjtin bo dirustkirina aştiyê hewleka bêmifa ye? Li Rojhilata Navrast û bi taybetî li Herêma Kurdistanê xelkî neamadebûna aştiyê taqî kiriye. Ev aştiya ku xelk ji bo xebatê diket û divêt hebît ji bo hebûna îmnahiya xwarinê û nebûna xwînriştinê. Bi giştî xelkê hemiyê neamadebûna aştiyê taqî kiriye. Belê aştiya rasteqîne bi Îsayê Mesîh e. Luqa 1, 76 ta 79 bi aşkirayî nîşan me didet ku aştî bi destê mirovan nehête dirustkirin. Eger Xwedê bi destê me bo wî karî negirît û ew bi xwe wê çendê encam nedet. Piştî çendeha çerxên bêdengiyê û nebûna hîç pêxemberekê bo gelê Îsraîlê, Xwedê seredana jin û zalamekê dan emir diket. Firîşteyek Zekeriyayê di demê perestinê de agahdar diket û sozekê didete Elîzabêt û Zekeriya ku dê ewan zarokek hebît, lewma dem dihêt û zarok ji day dibît. Bi evê rêkê Xwedê hêza xwe bo evê xêzana bi dayîna zarokekê bi şêweyekê mucîze bo ewan diyar diket. Bi rêka Zekeriyayê Xwedê navê zarokê dikete Yohenna an ku Xwedêyê dilovan e. Ya aşkira ye ku bi rêka hatina Yohennayê Xwedêyê rêkê bo hatina qurtalkerî û vegerandina aştiyê bo mirovayetiyê bi lêborîna gunehên wan amade diket. Ayeta 29ê dibêjîte me ku Yohenna berê me jî didete rêka aştiyê. Belê çawa bi berevbûna me bo Îsayê Mesîh. Ya diyar e ku ji egerê gunehê û hebûna gendeliyê, aştiya me hemî li gel Xwedayê Bab hatiye birîn. Bi rêkaka ku şiyanên me mirovan derkeftiye ku hîç tiştekî bikeyn da ku ew ê derz û şerma li gel babî rast ve bikeyn. Çinku hezên me yên leşkanî herdem li gendeliyê digeriyên, belê Mesîh bi rêka qurbanîdana xwe li ser xaçê. Cihên aştiyê li gel Xwedê vegerandine ve da ku me jiyanaka her û her li gel wî hebît. Di Luqa 1, 76 ta 79 da. Em dibînin ka çawa Xwedê bi rêka Yohennayê rêkê bo hatina Îsayê Mesîh amade diket. Ev ayete dişêt bibîte gaziyek bo her bawerdarekê li cîhanê. Me bawerdarên Kurd jî bi xwe ve digirît, da ku peyama Xwedê bo gelê xwe bigehînîn. Ev peyame derbareyê aştbûna di navbera Xwedê û mirovayetiyê bi rêka Îsayê Mesîh daye. Wekû ronahiyaka di tariyatiyê de bo me Kurdan geş dibît. Wekû em bi dirêjahiya dîrokê gelek rî bi rî nakokî û xwînrêjtinê bûyn. Êk ji çîrokên serinca min bo xwe rakêşay derbareyê hebûna aştiya di cîhanê de. Çîroka jineka Zazakiya Kurdiye demê hoza wê tûşî hêrişê ji layê hozên Anadoliye bûy. Afretê ku du zarokên wî yên kuştîn di destan de bûn, bo zalamekî genc dikete hawar, Kê gotiye aştiya li bin esmanî hey? Belê peyvên evî afretê di rast in ku çi aştî li jêr evî esmanê nînin, çunku cîhan ji ber gunehên me têk çûye. Lewma demê her kesek di evê cîhanê de li aştiyê digeriyêt, ew çi caran bi temamî bê baweriya bi xwîna Mesîhî bi dest ve naênêt. Aştiya ku Mesîh pêşkêşê me diket, aştiya di navbera mirovayetiyê û Xwedê de ye, ne di navbera mirovayetiyê û rewşa bextreşa cîhanê ye. Lêborîna gunehan û kerema bêsinor a Xwedanê me Îsayî, nîşandaneka aşkera ye ku çi rêkên dî nînin. Me ji tariyatiya mirinê yan jî ewan azarên yên ku cîhanê di dilê her kesekê de çandîn qurtal bikin. Mesîh Mîrê Aştiyê di evê cîhana têkçûyî de ji dayik bûye û qurtalkirin îna ye. Wekû em di evê cîhanê dijîn ya ku tê de tariyatî û mirin bi ser mirovayetiyê girtiye. Ronahiya Îsayê Mesîh ji paşayetiya wî ya bilind dibirizqî. Hemiyên ku bawerî heye ji tariyatî û mirinê rizgar diket. Ronahiya Mesîhî gelek ji yên sefîn û ezmer beriztir e. Ewî desthilat heye ronahiya xwe bo cîhanê hemiyê belav biket. Her dilekê bixwazî dê ron bît û hête guhartin. Ronahiya wî gehişte dûrtirîn goşeyên biyabaneka çolkirî û mizgîniya hatina qortalkirî û aştiyê ragihand. Îsa soza aştiyê didete her kesê baweriyê bi wî diînît. Meznahî bo Xwedê li bilindahiyan û li ser erdî jî aştî bo mirovan, yên ku Xwedê jê razî. Loqa du, 14. Pirsyar ji bo rengvedan û ramanê. Eger te bawerî hebît ku aştiya rasteqîne bi tenê rêka xwîna Îsayî dihêt, çawa tu evê aştiyê wekû bardarek bi piştrastî radigehînî? Nivêj. Babê me yê li esmanan. Em pesna te dikin ku te nîşa me dayî bi rêka kurê te yê êkane ye ku aştiya rasteqîne di evê cîhanê de bi dest ve nahêt, belê bi tenê bi rêka xwîna kurê te ye. Pesen bo te bin ku her dem tu çavdêriya dilên me dikey. Da ku aştî û êmnahî ji bo başiya me di naxê me de akincî bibin. Li me bibore. Gelek caran ji ber gunehên me em berê xwe nadeyne wê aştiya te daye me. Heta em hewl dideyn bi xwe aştiyê di evê cîhanê de bi dest ve bînîn. Babê me yê li esmanan. Em daxwazê ji te dikeyn harîkariya me bike. Peyama aştiyê bo xêzan û heval û hevkarên xwe rabigehênîn. Em nivêjan dikeyn ku ronahiya te di dilê me de bi birizqiyêt û bibîte rêberek bo yên dî jî. Amîn.